Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 237. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa meha Remezanê û rojiya Remezanê û ew tiştên aydê rojiyê me behsa va dikir. Em ê dîsa dewamê vê behsê bikî. Em hatiye serê behsek biçûk navê behsa berfireh de. Çi ke navê behsa me ya biçûk dibêje Babu fadli ta'cîlil fitrî we ma yuftaru aleyhî we ma yeqûluhu ba'de îftarîhî. Babu fadli ta'cîlil fitrî derheqê ecelekirina rojîvekirinê de ye. Yanî mû fitara xwe zû veke, mû zûka roja xwe bixwe, wextê ku biye mexreb mû cih de roja xwe bişkêne. We ma yuftaru aleyhî mû bi çi bifetire, mû bi çi bifetire baş e roja xwe veke. We ma yeqûluhu ba'de îftarîhî piştî mû îftara xwe kir, mû xwarina xwe xwar, mû çi duayê bike. Hedîsa 1234 An Sehl ibn Sa'd radiyallahu anhu ji Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got La yezalu nasu bi xeyrin ma accelul fitra heta însan zû fitara xwe vedikin zû roja xwe vedikin yê li nav xêrê de bin yê li nav xêrê de bin wextê texîr kirin û hiştin dereng yanî ehemiyet nedan vê nuqtê hingê îşê wê mişewş bibe îşê wê tewş bikeve yê ji nav yê ji xêrê dûr bikevine. Muttefequn aleyh ev hedîse Buxarî û Muslim her du neqil kirine. Mana vê çi ye? Her weye xwişk û birayên ezîz çira mesela texîrkirina rojiyê ne tiştik baş e? Yanî hin hene mesela bijin ji bo sofîtiyê bije em korî hî jî bigirî em korî hî jî bidomînî ene ez cih de venakim filan yanî ew sofîtiya xaf ew sofîtiya rijî yanî ew kêr nayê yanî Xwedê çawa kiribe yanî Xwedê çi emir kiribe mû li wê nuqtê de li wê sinûrê de bisekine ew e ya spehî. Hedîsa 1235 Ve an Ebî Atiyete qale, ji Ebû Atiye hate neqilkirin, gotiye, Dexeltu ene ve Mesrûqun ala Aîşete radiyallahu anhu, anha, ez û Mesrûq, ev tabiîn e, ji tabiînên neslê piştî sehabiyan e, bîje ez û Mesrûq çayî li nik diya me Aîşe, em çayî ziyareta dayika me Aîşe, jina Pêxemberê Xwedê, Xwedê jê razî be, feqale leha Mesrûq, Mesrûq ji diya me Aîşe hûlî hûlî pirsî, got, Raculanî min ashabî Muhemmedin kilahuma la ye'lu anil xeyrî, ehaduhuma yu'eccilu'l mexribe wel îftare wel axeru yu'exxiru'l mexribe wel îftar. Mesrûq hûlî ji diya me Aîşe pirsî, got, Raculanî min ashabî Muhemmedin, di zelam ji sehabiyên Muhemmed aleyhîsselatu wesselam, ji sehabiyên pêxember di zelam, kilahuma ye'lu anil xeyrî, yanî her du jî ehlê xêrê ne. Yanî belê di şoxlê he yanî her du jî şoxlê xêrê de qusûrê nakin. Yanî ti kêmahiya naxin tişt şoxlên xêr de û ber şoxlên xêr ve dibezin û pey tînin. Lê belê eheduhuma yuacilul mexribe wel îftara yek zûka nimêja xwe mexribê dike û zûka fitara xwe ve fitara xwe vedike yanî roja xwe vedike wel axeru yuaxirul mexribe wel îftara yê de nimêja mexrebê nexêr yanî bêje dereng bîye mexreb yanî hal ev e bîye mexreb lê belê welî wexirîne wextê wê wexirîne wel îftara û ji ber vê qasê jî fitara xwe jî dereng dike. Hûrî çawa ne yanî kî jî çêtir e? Feqalet dayika me Aîşe got men yuacilul mexribe wel îftara Kesê ku yanî wextê ku biye mexreb roja xwe vedike, îftara xwe jî ecele vedike, hemû zû vedike wextê ku biye mexreb ew çêtir e şêde. Û wê heş ku nimêja xwe mexrebê jî zû ka dike. No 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 wexirîne. Ew mana wê ew jî heye. Belê, qale Abdullah yanî Îbn Mes'ûd, Abdullah got yanî mana ev kî ye? Îbn Mes'ûd e. Yê hû çetiye Îbn Mes'ûd e. Feqalet hakeza kana Resûlullah. Feqalet dayika me Aîşe got, hakeza kana Resûlullah, Resûlullahî yesne'û, Pêxemberê Xwedê jî hûrî çêdikir. Yanî zû wextê ku diya mexreb, nimêja xwe ya mexrebê dikir û fetara xwe, îftara xwe vedikir, nimêja xwe ya mexrebê dikir, yanî ecele tê de dikir, nawexiranda. Pêxemberê Xwedê jî hûrî çêdike, hûrî çêdikir. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, hedîsa 1236 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qala Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Qala Allahu azze ve celle, vêca Pêxemberê Xwedê dibêje Xwedê Teala hûlî dibê hûlî gotiye. Yanî Pêxemberê Xwedê ji Rebbê xwe neqil dike, ji Rebbul Alemîn ji Xwedê Teala neqil dike, hedîsa qudsî ye, dibêje çi Rebbul Alemîn, Ehebbu îbadî îleyye e'celuhum fitran, heçî yanî mehbûbtirînê Îbadên me, ebdên min cem me, yanî ez ji hemî ebdê xwe bêtir heş wî dikim, ew e ku e'celuhum fitran, ew e bê zûtir fitara xwe vedike, zûtir roja xwe dişkêne, yanî piştî bî mexreb roja xwe dişkêne û fitara xwe dike, ew ebdê ez ji hemî ebdê xwe bêtir heş wî dikim e, ji yê nav yên rojîgir de. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Hedîsa 1237 ê. We an Umer ibnil Xettabî radiyallahu anhu. Ji Umerê kurê Xettab hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh we sellem, Gotiye, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza eqbelel-leylu min hahuna we edberel-neharu min hahuna we ğerebeteş-şemsu feqed efteres-saimu. Îza eqbelel-leylu min hahuna. Wextê ku şêv ji hira derketiye. Wextê ku şêv hira derketiye, yanî hatiye, şêv hira derketiye, we edberel-neharu min hahuna, roj jî hira pişta xwe vegerandiye û çaye. Yanî fitilye û çaye. Rojî fitilye û çaye her da. Ve ğerebet şemsu rojî çax ğurûbê, roj çax ğurûbê. Feqet feqet eftara saîmu hingê lazim e mirovê rojîgir îftara xwe bike. Hingê lazim mirovê rojîgir roja xwe veke. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1238 ê. 1238 Ve an Ebî Îbrahîme Ebdullah ibn Ebî Ewfa radiyallahu anhuma ji Ebû Îbrahîm Ebdullahê kurê Ewfa kurê Ebdullahê kurê Ebî Ewfa Xwedê ji hemiya razî be gotiye, Qale sirna me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme ve huve saîmûn Em nik Pêxemberê Xwedê rêva diçoyî ew rojî bî. Felemma ğerebet şemsu Wextê roj ça ğurûbê, roj ça ava, qale li ba'dil qewmî Got zelamik ehlê hovalê me, yanî ev ehlê qewm, ehlê hoval, zelamê ji hovalê me, Pêxemberê Xwedê jê re got, Ya filano înzil, ey filan keso peya be, peya be, fecdeh lena, ji me re avê hazir bike, ji me re yanî ew tişta ku em pê roja xwe vekî wê hazir bike. Feqale ya Resûlullah lew emseyte. Veca got pêxember, veca wî zelamê got pêxember, ya Resûlê Xwedê, em piçe dijî bisekinî, bila piçe dijî bibim dev mexrê ve bi, dev şêvê ve biçe. Qale pêxemberê Xwedê, înzîl fecdeh lena, rabe me re tiştik welî em pî roja xwe vekî hazir bike, weke avê, weke tiştik welî. Qale înne aleyke neharan, qale înne aleyke neharan, qale în înzîl fecdeh lena. Belê. Belê, veca ewî got, ya Resûlê Xwedê hîjî hîjê roj e. Yanî hîjê roj e. Yanî heçokî ji pêxemberê Xwedê bêhtir zane. Yanî gerek we nekiribiya. Ne we pêxemberê Xwedê çêtir zane. Yanî înne aleyke neharen hî ser me roj e ya Resûlê Xwedê hî ne dereng e. Qale înzil fecdeh lena got peya be ji me re tiştek ya vexwarinê hazir bike. Feqale Veca rawî dibêje, Fenezele ew peyabî fecedehe lehum. Ji we re tişta roja xwe pî vekine hazir kir, amade kir. Feşeribe Resûlullah, Pêxemberê Xwedê jî ew vexwar. Thumma qal, piştî hingê bi hûrî got, Îzâ re'eytumul leyle eqbele min hahuna feqed aftara s-saîm. Wextê hewe dît roj nexêr şêv ji hir ve hat, Şêv şir ve hat. Wextê şêv yanî ser hewa de hat, berê xwe da hewa û hat bî mexreb. Amîn. Feqed aftara saimu hingê razime mirovê rojîgir, mirovê rojîgir rojiya xwe veke, rojiya xwe bişkêne, îftarê bike. Ve eşara biyedihi qibele şerq wextê roj wextê şêv şirvo hat destê xwe bal milê şerqê ve kir. Milê rojhila rojhilatê ve kir. Wextê ku roj şirvo hat nexê şêv şirvo hat hingê lazime mirovê rojîgir rojiya xwe bişkêne. Hedîsa 1239 Ve an Selman ibn Amir ed-Dabbî es-Sehabî Ji Selmanê kurê Amirê Dabbîyê Sehabî hatiye neqilkirin radiyallahu anhu Xwedê jê razî be anin-Nebî Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku qal Pêxemberê Xwedê hûlî got Îza aftara ahadukum felyuftir ala temrin fe in lem yecid felyuftir ala main fe innehu tahurun Îza aftara ahadukum wextê yek şeva roja xwe veke felyuftir ala temrin bila bi xurmê xurmê fîkê xurmê roja xwe veke fe în lem yecid eger xurme dest nekeve felyuftir ala main bila bi avê roja xwe veke fe innehu tahurun ev av yanî bedena ma û em jî boğaza ma û ew meda ma paqij dike, fe innehu tahurun, ew ma tahir dike, paqij dike. Rewahu Ebu Dawud ve Tirmizî, ev hedîsa Ebu Dawud û Tirmizî her du neqil kirine, ve qale Tirmizî gotiye, hedîsun hesenun sehîh, hedîsik hesen e, yanî gura senedeke xwe qenc e, ne zeîf e û gura senedeke xwe ya de sehîh e. Hedîsa 1240. Ve an Enes radiyallahu anhu, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qal, gotiye Enes, Kâne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam, yuftiru qeble en yusalla ala rutabat, qeble en yusalliye ala rutabat, dibêje Pêxemberê Xwedê ji beriya nimêja merxebê bike, hî nimêja merxebê nekirî, îftara xwe vedikir, nexir roja xwe vedikir, îftara xwe dikir, ala rutabat, çend xurmên taze, çend xurmê tar, çend xurmê tar roja xwe vedikir, nûka nimêj dikir. Fe în lem tekun rutabatun, heke xurme nebîna, xurmên tar, fe tumeyratun, çend xurmê hişk, yanî bi xurmê normal. Fe în lem tekun tumeyratun, heke ew xurme jî nebîna, hesa hesewatin mîn main, çend kulm av vedixwar, çend kulm av, çend çeng av vedixwar. Rewahu Ebû Dawud ve Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine, ve qale Tirmizî gotiye hedîsun hesenun sehîh, hedîsek hesen e û sehîh e. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.